Em jî di Meclîsa Eşîr û Rûsipiyan de ji destpêkê ve dixwaz kiriye ku dengê çek û parastina aşîtiya sivîl û pêşî dayîna dengê aqil û aqilmendan ji ber ku em îlan dikin ku em di Meclîsa Eşîr û Rûsipiyan de li her sê taxan em amade ne ku rola xwe di vegerandina yekîtiya neteweyî û redkirina fitnê û gotinên mezhebî de bilîzin. Her wiha em bang li nûnerên hikûmeta demkî ya Helebê dikin ku rola xwe ya girîng bilîzin û zimanê aqil bidin pêşiyê. Ne ku di taxê ku niştecihên wan 14 sal û di dorpêça rejîma faşîst êş dikişînin. Astengiyên betonî deynin û rêyan negirin. Ev astengî zêdetir 500,000 kesan di debara xwe de hedef girtin. Nahêlin nexweş bigihîjin nexweşxaneyan û bi hezaran xwendekar ji perwerdeyê bêpar dikin. Di dawiyê de em spasiya xwe ya dilsoz ji hêzên ewlekariya hundirîn û niştecihên her sê taxan re dikin ji bo ku li kêleka hev sekinîn da ku bi van komên nekontrolkirî rû bi rû bimînin û hêvî dikin ku ewlehî û aramî li seranserî Sûriyeyê serdest be. Dilovaniya Xwedê li cengoriyan be, saxbûn bi lez ji birîndaran re.